Dem baş, vê xelekê re dibin navnîşana pend û wate ez ê ji vê pirtûka xwe bixwînim, Pendên Kurdî. Sal 2014 de min ew çap kir, 3400 pend in. Min karîbû di 17 sala de ji deva bida hev. Karim çend penda ji we re bixwînim bi şîrovekirin. Kurd dibêjin dil şûşe ye, zû dişkê. Ji ber ku dil Hest e. Hest zû dişkên, nerim in, tenik in. Ji ber vî hawî yek dilê mirova neşikîne. Ya din kurd dibêjin dimsayekî rijiya got bera bibe xêra miriya. Dimsayî çûyî çûyî ji dest wî çûyî ja dibê çi bera bibe xêra miriya. Lê wî nedixwest vî tiştî bike, wî nedixwest vê qenciyê bike. Na, çû, ji dest wî çû, îja dike xêra biriya. Ya din kurd dibêjin dinya li qencan vala nabe. Kesê qenc, kesê baş ê ku camêrî kiriye bi kesan re çima dinya lê vala nabe? Ji ber ku hat û ket tengayakê, hat û got tenê ma, Wê hebin ê ku li pişta yî bisekinin, hene ê ku lê miqate bin û lê bi xwedî derkevin. Ev jî yek. Ya din kurd dibêjin dil ne mêz e ku bê raxistin ber her kesî. Rast e. Dil gava ki tu didê yanî ke xort bibe di keçekê ji xwe didi yekê tenê. Keç jî bi di xortekî dilê xwe Dil yekî tenê. Ne got raxil ber her kesî û her kes bêjî te dil tê kevan û tu bê ev yara min e ya keç bêje ev yarê min e. Çê nabe. Ber got ne mêzi got bê raxistin li ber her kesî. Ya din kurd dibêjin diyarî nayê firotin. Diyarî xelat in. Yek got xelatek da te em bêjin cilek xelat da te, pirtûkek xelat da te. Ji xwe nabe tu bifiroşî, çê nabe. Ji ber ku ew kesaya taybet ev tişt dayî te, ji bo te ye. Nabe ku tu wî tiştî bifiroşî. Ya din ez karim bêjim û ya dawî bi xwe, Kurd dibêjin di dinyayê de ji ziman şêrîntir û tehltir tune ye. Di dinyayê de ji zimanê mirov şêrîntir û tehltir tune ye. Em bêjin bi çi rengî tê şîrovekirin? Tu li civatekê rûniştî bi ku zimanê te xweş bi, tê bihêle ê derdora te ji te xweş bin, Ji xwe vî hawî ji zimanê te şêrîntir tune ye û na ku zimanê te tehl be û tu gotinî sert û işk bike, tu wan aciz bike, wê çaxê zimanê te dibe.